Hevpeymaniya niştimaniya hêzên şoreşê û opozisyona Sûriyê derbarê bûyerên duh li bajarê Idlibê û topbarana rejîma Esed li ser Idlibê daxuyaniyek belav kir û tê de rejim û civaka navdewletî şermezar kirin. Hevpeymaniyê daxuyaniyek divê derbarê de belav kir tê de behsa wê bin pêkirina rêkeftina Idlibê ji aliyê Rûsyê û rejimê ve û topbarana rejimê bi ser Idlibê kir û got ku rejima Esed û milîsên Îranê bi piştevaniya Rûsyê wê topbaranê dikin. Hevpeymaniya opozisyonê civaka navdewletî şermezar kir û da zanîn ku ew neagehdar e ji karasatên rejimê ku têne serê Idlibê. Hevpeymaniyê da zanîn ku rejima Esed û hevalbandên xwe berdewam di topbarankirina Idlibê de û bi awayekî berdewam sivîlan armanc dike wekû tiştekî asayî be. Çi rêkeftin nebe û bê ku çi hesabekî ji aliyekî navdewletî û rêkeftina Sûçî re bike. Hevpeymaniyê got jî ku dewletên cîhanî berpirsyarin ji wan têxwestin çî din demê wan da nekin û neborînin û fişarê bikin ser rejimê û piştevanên wê ku neçar bibin reftarên xwe biguherin û papendî rêkeftinên navdewletî û agirbestên dewletên peywandîdar bi rewşa Sûriyê bibin. Êdî berevçare seriyeka siyasî bilez li gor biryarên Encumena Ewlehî û daxuyaniya Cenêfê biçin. Di dawiya daxuyaniya xwe de hevpeymaniya niştimaniya hêzên şoreşê û opozisyona Sûriyê daxwaz ji dewletên gerantîdarî rêkeftina Idlibê û kesên ku li ser êmze kirine û hemî civaka navdewletî kir ku rewşê li ser qada Idlibê bişopînin û êdî rê nedin ku xelkê sivîl bibine qurbaniyên topbarana bêser û ber û gund û bajar û bajarokên wan êdî wêran nebin.